Semsûr, Wikipedia azad. Semsûr. Semsûr bi tirkî Adıyaman, navçe û serbajarê parêzgeha Adiyemanê ye, ku dikeve Bakurê Kurdistanê. Semsûr di nav sinorên komara Tirkiyê de ye. Serdema Osmanîyan navê xwe Hisnê Mensûr, Hısn Mansur Sancağı bû. Nav Hisn Mensûr, Kela Mensûrê navê herî kevnê bajêr e. Piştî avabûna Cumhuriyeta Tirkiyê navê bajêr bû Adiyeman. Bi Kurdî jî jê re dibêjin Semsûr. Wekî din çend navê wê yên ku pir nayên zanîn hene weke Kor Semsûr, Adiyeman, Yediyeman, Yadiyeman. Ji gor balekê jî di mehna welatê dayîkê de tê gotin ku ya dê ya min. Dîrok. Dîroka Semsûrê ji gorî lîkolinên ku li Şikefta Palaniyê hatine kirin heya berî zayîna 40,000 dihire. Li gorî dîroka nivîskî tê diyarkirin ku gelê yekemîn ku li derdora Semsûrê ciwar bûye yek ji gelên qewmên Hînd-Ewropî gelê Hîtîtî ye. Piştî Hîtîtiyan jî li heremê Semsûrê gelek şaristanî bûne desthilatdar û bajar de tesîra wan şaristaniyên hatî û çûyî de maye. Dema Hîtîtiyan berî zayînê 1605-1340 di dema key Telepennûsê yekem de şaristaniya Hîtîtî desthilatdariya xwe ji Anatoliyê bihêz kiribû. Li gorî nivîskên Boğazkoyê Semsûr jî di vê demê de diket nava sinorên şaristaniya Hîtîtiyan. Piştî Telepînûs serwariya Hîtîtiyan li heremê qels bû. Dema Hûrrî û mîtanîyan berî zayînê 1340 Hûrriyan berî zayînê sed sala çardan de Hûrriyan desthilatdariya heremê Semsûr bi dest xistin. Tê îdiya kirin ku şikeftên li çiyayê Nemrûd bermayiyên Hûrriyan e. Mîtanîyan desthilatiya Hûrriyan têk bir û serweriya heremê bi dest xist. Tê zanîn ku berî zayînê di navîna sed sala 15 de mîtanî li heremê Meletiyê desthilatdar bûn. Keyaniya Kimuh berî zayînê 1708. Piştî hilweşîna Hîtîtiyan li Mezopotamya jorîn ji aliyê siyasî ve gelek guherîn pêk hatin. Li cihên di bin desthilatdariya Mîtanîyan de dewletên nû derketin holê. Di berî zayînê hezaran de li herêma Semsûrê keyaniya Kimuh hate damezrandin. Keyaniya Asuran berî zayînê 708-65. Di berî zayînê 708 de di navbera keyaniya Kimuh û Asûriyan de şerê Rûda û qiraltiya Kimuh têk çû. Keya Asûriyan Sargonê duyemîn herem bi dest xist û piraniya nişteciyên sürgûnî Mezopotamya peşûr kir. Dema Persan berî zayînê 553-333 berî zayîn 553 hikûmeta Îranê hî Xusrew sinorên Anatoliyên heya Qizilirmaqiyê bi dest xistin. Bi vê yekê re Semsûr jî tevî sinorên Persan bû. Dema Helenîstik berî zayînê 333 de İskenderê Mezin hikûmdarê Persan Darûsê Sisiya têk bir û axa Persana li Anatoliyê teviya İmparatoriya İskender bû. Keyaniya Selokît
Piştî mirina İskenderê mezin di navbera kurên wî de pevçûna desthilatdariyê derket. Ji kurên wî Selûkovskê yekemîn berî zayînê 305 de bi tevahî bû desthilatdarê dewletê û li herêmê ku Semsûr jî tê de keyaniya Selûkî damezrand. Keyaniya komagene. Berî zayînê 69 berî piştî zayînê 72. Dîroka komagene bi serhildaneke dest pê dike. Piştî ku serhildan hate serkûtkirin, ji komagenê jî bo serfiraziya xwe ketin nav va hevldanan. Mîtaredest de yekemîn bi keça qiralê Selûkît Laodîkê re zewicî û kurê Mîtaredest Anîtoçosê yekemîn berî zayînê 69 de derket ser text û ew dem weke dîroka damezrandina qiraliyeta komagene hate pejrandin. Lê di dema Antikosê çaremîn de navbera İmparatoriya Roma û keyaniya komagene xirabû û Roma Antikosê çaremî ji desthilatdariyê xist û di piştî zayînê 72 de komagene weke parêzgeheke bi Sûriyê ve girêdaye. Dema İmparatoriya Romayîyan 72 395 Piştî ku desthilatdariya komagene qediya İmparatoriya Roma li Semsûrê li hemberî Persan gelek lejyon yekiniyên leşkerî bicih kirin. Di vê demê de Semsat jî kirin bargeheke leşkerî. Dema Bizansiyan 395 636 395 de İmparatoriya Roma weke Romaya Rojhilat û Romaya Rojava bû du perçeyan. Romaya Rojhilat navê Bizans wergirt û bû desthilatdarê herêmê. Dema Emeviyan 657 Artêşa Emeviyan di sala 607 de kete herême ku Semsûr jî têde û cihên serekeyên weke Semsûr û Samsatê hatin bidestxistin. Piştî ku Emeviyan Semsûr bi dest xistin, îcar bêgav man ku bi Abbasîyan re mijil bibin. Piştî ku Abbasiyên Emewî têk birin, Semsûr kete bin desthilatdariya Abbasîyan. Lê di sedsala deham de desthilatdariya Abbasîyan hilweşiya û bandora Selçukîyan dest pê kir. Dema Selçukîyan di 1606 de serfermendarê Selçukîyan derdora Semsûrê bi dest xist, lê ji ber geremolên derketî neçarma ku bişûn de vegere. Piştî şera melez girt Selçukî bihêztir bûn û di 1802 de Semsûr bi dest xistin. Di 1239 de Baba İshak li hemberî Selçukîyan li Semsata serhildanek li derxist û Selçukîyan serhildan bi zorê serkût kirin. Dema Memlûk û Dulqediriyan di 1243 de Selçukî li hember artêşa Moxolan têk şû û bi vê yekê re Moxolan gelek der bi dest xistin. Di 1920 de herêma Semsûrê kete bin desthilatdariya Moxolan. Memlûkan pişt de bi alîkariya herêmê Semsûrê dîsa bi dest xistin. Dulqediriyan di bin desthilatiya Memlûkan de serweriya xwe li derdora Semsûrê îlan kir. Dema İmparatoriya Osmanîyan têkiliya Semsûrê bi İmparatoriya Osmanîyan re yekem car di 1398 de bi êrişa Beyazîda yekemîn de dest pê kir û di 1516 de dema Yavuz Selîm Ahmed zeft kir û Semsûr bir tevahî ket bin destê İmparatoriya Osmanîyan. Di bin desthilatdariya İmparatoriya Osmanîyan de
Semsûr piştî 1516 weke sencaheke bi parêzgeha Mereşê ve hate girêdan. Di 1531 de weke qezayeke bi sencaxa Elbistanê ve hate girêdan û pişt re jî di 1566 de dîsa bi Mereşê ve hate girêdan. Piştî tanzîmatê 1849 de weke sencaxeke bi vîlayeta Amedê ve hate girêdan. Di 1885 de bi sencaxa Meletiyê û di 1880 de bi vîlayeta Elezîyê ve hate girêdan. Dema komara Tirkiyê Semsûr di yekê berfbaranê 1954 de li gel navçeyên Besnî, Gerger û kolekê ji bajarê Meletiyê veqetî û bû bajar. Parêzgeha Adiyemanê. Neh şaredenê navçe 11 şarederî û 429 gund heye. 27 gund heye. Semsûr, Akpenar, Çalgan, Koçalî, Kuyuçak, Besnî, Bêsnî, Keysun, Qazlîn, Siwarî, Şambayat, Çelikan, Alduş, Taraksu, Tillo, Sergol, Belweran, Perwerî, Senter, Perwerî, Mazîn, Kolik, Tuğaris, Alut, Narince, Semisat, Sincik, Dut. Kronolojiya bajêr. Berê îsa, berî zayînê. 1605 1340 dema Hîtîtiyan, 1340 dema mîtanî û Hûrrîyan, 1708 berî zayînê hukumdariya Kumbo, 1708 hukumdariya Asûriyan, piştî îsa Zayîn, 1795 İmparatoriya Romayiyan, 1796 dema Bizansiyan, 1758 dema Emewiyan, 1926 dema Selçukiyan, 1517 dema Osmanîyan, Ernîgarî. Sinorên bajêr. Bajar di nav paralelên 37 derece û 25 xulek û 38 derece û 10 xulek bakur û meridyanên 37 derece û 25 xulek û 39 derece û 15 xulek rojhilatê ye. Sinorên bajêr li bakur bi Meletiyê, li rojava bi Meraşê, li başûr bi Rûhayê, li rojhilat bi Amedê û rojavayê başûr ji Hînd-Ewropî re tê girêdan. Taybetiyên herda bajêr. Pîvana herda bajêr 7614 kilometre çargoşê ye. Belavbûna erdê li gora şeklê ser erdê wiha ye. Deşt ji daha deh zozan ji sedîda sesê, plato ji sedîda 34 xal yek û çiya ji sedîda 52 xal du ji sedîda 88 gel bi çandinî re mijûl dibe. Li heremê genim, fistêqên Şamî, tirî û tutûn herî pirtir tên çandin. Avhewa. Li bajêr avhewa îklîm behra, spî, serdest e. Havînan hewa germ û ziha û zivistanan jî sar û bişilî û şepelî derbas dibe. Çiyayên heremê. Çayê Bezar 1005 metro, çiyayê Reş 1115 metro, çiyayê Boz 1200 metro, çiyayê Borik 2310 metro, çiyayê Nemrûd, Gordik, Dîbek, çiyayê Spî, deştên heremê.
deşt li heremê kêm in. Tenê deşta Kaxta, Kolik û Semsûrê mezinbûna wan digihêje 800 kilometre çargoşeyê. Cem û Gol Ferat, Sofras, Kaxta û Aqsû cemên herî mezin in ku li heremê diherikin. Li heremê tenê 4 golên biçûk hene. Di wan golan da Mesî jî tên girtin. Golbaşî an Sergol 5 kilometre çargoşe, Hazaplî 4 kilometre çargoşe, İneklî 3 kilometre çargoşe, Abdülherab 2 xulek 5 kilometre çargoşeye. Babetên heywanan nüfusek mezin li bajêr heywanan xwedî dikin. Heywanan xwedî dikin. Ji bilî heywanên kedî di nava hudûdên heremê de berazên kovî, werdekên kovî û qazên kovî jî li dora golan peyda dibin. Ji bo neçîra kewan herem pir müsait e. Aborî serwetên bin erdê madenên herî pir ku li heremê ji bin erdê dertên sifir û krom in. Wan salên dawiyê li heremê damarên petrolê jî hatine dîtin. Dewlemendiya binerdê devera Semsûrê ji aliyê madenan dewlemend e. Di serî de neft, sifir Hısn manganez fosfat gil rêjî tê derxistin. Ji vanê herî pir tê hilberandin neft e. Li gelek heremên bajêr bîrên neftê hene. Hêştiran Rojavayê Firatê, Akpınar, Kifrî, Tureşk, Karakuş, Lîlan, Birên serekeyên neftê ne. Di salên dawîn de hilberîna neftê herçiqas kêm bûye jî dîsa rêjeya hilberînê girîngiya xwe diparêze. Ji bilî neftê li celîkan sifir Hısn fosfat, bêsnî manganez fosfat, serêgolê rêjî manganez fosfat gil, semsat gil, dût manganez, navend manganez fosfat gil, kolik gil tê hilberandin. Ciyên turîstîk û gerê ji alî dîrokê ve bajar pir dewlemend e. Çayê Nemrûdê ciyê herî pir naskiriyê ku turîst ji her deverê dinyayê tên û çiya ziyaret dikin. Ciyên wek Golbaşî, Orenli û Başpınar jî ji bo ger û seyranan müsait in. Wekî din, girê Qeraqûs, Kelha, Kolikê, Arsemiya, Perre, bajarekî antîk ku di demê komeganeyan de mayî ye 5 kilometre dûrî bajêr li aliyê Bakur ve dêrik Şikefta Palaniyê ye. Goristana Turşê di dema Romayê de maye, goristan hemû li berên qewirî pêkhatine. Kelha Hisnê Mensûrê, pira cenderê, kaniya zerbanê, ava spî û her wekî din. Çand û huner ol û civak piraniya nüfusê misliman e. Pir kêm xiristiyan jî hene. Kurd, Zaza û Kurmanc piraniya gelheyê nüfus tînin pê. Wekî din Tirk jî li heremê pir kêm hene. Bi taybetî gelê Semsûrê nüfusa wê sedî re 25 elevî ne. Siniyên wan jî henefî ne. Xwarinên heremê Kutilkên dagirtî
شیجê goşt nehna kefte kefta bi mas xwarinên heremî ye ku yên herî pir tên xwarin li heremê parsûyên dagirtî parsûyên vale şorbe meyr dew li ser tevlîhev hewrişk şilî şillikî hesîde cemelî ardemot guncemot top helva mencik bostanî cacıxa pirparê ew gelek meşhûr e û taybetî Semsûrî ye tançîcî nîskan tançîcî nîskan kêrmiya mirikê tirşikê balcana kulitok penkî tirşikê kulindira cacıxê qişikan qatmê xwaran qatmê sîrîm qatmê pincêr sîrê mast tirşikê qalikan qeyxane kincên heremê çavkanî Tuyîk 2009 Rojnameyê Semsûr gazete Semsûr Rojnameyê Semsûr Adiyeman dîrok cahta Wikipedia azad çavkaniya me ji bîr neku ku li Wikipediayê mêze bikin belkû hûn hinek tiştan dikin nav Wikipediayê dinivîsînin an jî daxwînin an jî diguherînin ji bo spas bo gudarîkirin û temaşekirinê